Teala Ezze we Cel stara xwe li kêmaniyê me û kêmaniyê wan bike. Gelî birayê misilman, teqwayiya Xwedê Teala Ezze we Cel ulema dibêjin min meqamatê salihîn. Teqwayiya Xwedê Teala ji meqamê her însanekî meqamekî wî heye. Mesela meqamê pêxembera eyrî û meqamê saliha halê xwe ye, meqamê sofiyan halê xwe ye, meqamê alima halê xwe ye, meqamê cahila halê xwe ye. Her yekî mertebeke wan heye. Bêje merteba teqwayiya Xwedê Teala ji meratibê saliha ewliya ye. Teqwayiya Xwedê Teala her xutba ulema dibêjin ez wesiyeta teqwayiyê bi we dikim nefsa xwe û nefsa xwe. Teqwayî çi ye? Îmamê Cercanî ji ehlê ziman e, bêje kitaba Te'rîfat de bêje Etteqwa huwel îhtîrazu bi ta'etillahi an uqubetihi. Ê mirov bi riya taeta Xwedê Teala muhafza mirov ji xezeba wî bê. Bi riya taeta Xwedê Teala wek limêjê, wek taetê, wek zirk, wek zikir, selawata mirov hefza xwe ji xezeba wî bike. Îmamê Raxibê Esfahanî kitêba El-Mufredat bêje Hifzun nefsî emma yu'them bêje mirov nefsa xwe muhafaze ke, biparêze ji wan gunehê ku Xwedê Teala Ezze we Cel heram kiriye. Teqwayiya Xwedê Teala di sunneta cenabê Muhammed Mustafa de hatiye aleyhi selatu weselam belê. Ku de cem Muslim ji hedîsa Abdullahê kurê Mesûd ku pêxember dua dike digot Allahumma inni es'eluke el-afafa Allahumma inni es'eluke el-huda we't-tuqa wel-afafa wel-ghina. Ji duayê pêxember got ya Rabbî ez hîdayetê ji te dixwazim. Subhanallah. Ev Resûlê Xweda ya digot ya Rabbî ez hîdayetê ji te dixwazim. Û ez teqwayê dixwazim û ya Rabbî ez efaf, efaf çi ye mirov însan zengîn bî bi Xwedê Teala Ezze we Cel. Û mirov wel xîna mirov mihtacê Xwedê Teala ne mihtacê kesî ev efaf wel xîna ye. Îmamê Muslim ji hedîsa Ebu Emama Ku pêxember gotiye, Ittequllaha rabbekum. Gotiye, Heya we ji Rebbê we hebê. Wesellû xemsekum wesûmû şehrekum. Bêje her pênc ferzê xwe bigirin û Remezana xwe bigirin û zikata xwe bidin we atî'û rabbekum tedxulû cennete rabbîkum. Û zikata xwe jî bidin û here cenneta Xwedê Teala Ezze we Cel. Îmamê Ebû Ye'la, Îmamê Teberanî ji hedîsa Ebû Seîdê Xidrî. Û yek hate cem Pêxember aleyhi selatu we selam û ya Resûlallah ku ma tu şîretekê li min nakî. Zemanê berê alemê çû cem dosta ku xwe şîretekê li me ke. Îro em mes îro ev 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 exlaqê han nema peyde dibe. Ya ka zoka ji bo xwedî şîretekê li min ka. Ka eqilkê bide min, rêkê bide min. Îro her însan ji xwe razî ye. Her însan ji xwe razî ye. Heta pêxember Xwedê Teala Ezze we Cel emrê pêxember gotiye we şawirhum fil emr. Gotiye şêwra sehabiyê xwe bike. Û pêxember nesîhet ji pêxember xwest. Çimê xwe da cewaba wî da. Got çi? Got aleyke bi teqwellah. Got bila teqwayiya Xwedê Teala tirsa wî Hesabî wî bi te re hebe. Fe inneha cîma'u kullu xeyr. Serê her xêrî ye. Wa aleyke bi zikrîllah we tîlawetil Qur'an. Got pir pir zikrê Xwedê Teala bike û Qur'ana xwe jî bixwîne. Wehfez lîsaneke îlla min xeyr. Wesiyeteke cami e. Yanî wesiyet kamil û mukemel e. Got tu zimanê xwe jî miqate be îlla ji xêrê. Serbest î zimanê xwe çi bikî xêra zikir bike, selewata bide bide. Fe-inneke bidhalike teğlebu şeytan. Incex tu borê tu karibî şeytan. Îmamê Elî dibêje çi gelî bira? Îmamê Elî terîfa teqwaya Xwedê Teala dike. Dibêje Et-teqwa el-emelu bit-tenzîl we-rida bil-qelîl wel-îstidadu li-yewmir-rehîl. Dibêje teqwaya Xwedê Teala tu kar û barê xwe bikî ji bo axireta xwe. El-emelu bin-tenzîl. Tenzîl çi ye? Dibêje tu emel bikî, tu hereket bikî gorî Quranê. Tu hereket bikî, emel bikî li gorî sunneta pêxember. Hema Xwedê Şêxê Basra dibê Şêx Îbrahîmê Heqî dibêje çi gotineke wî heye. Dibêje Wec'el xetta dînike fî kullî şuûnik we la teteğafel amma la budde minhu. Dibêje dînê xwe, îmana xwe, Sofîtiya xwe bixe her meslekê xwe de. Tu çi dikî dînê xwe ji pê re bimeşîne. Ne bes camiyê tenê. El-emel bin tenzîl tu hereket bikî gorî Quranê. We rida bil qelîl ev ev nakî şurûtê teqwayiya Xwedê Teala ne. Tiştê hindik bê pê razî be. Îro alem pir nerazî ye. Tiştê pir ne razî ye. Ma ev kuştina çê dibê, ev temaya çê dibê, çê alem ne razî bi rizqê xwe. We rida bil qelîl. Tiştê ku dayî te hindik jî pê razî be. Ya dawî Îmam Elî dibêje, Wel îstîdadu li yewmir rehîl. Kar û barê xwe bike ji bo yî roja qiyametê. Terîfa wî ye. Ebdullah ibn Mesûd terîfeke dî dê teqwayê. Bêje Et-teqwa en yuta'a Allahu fela yu'sa. Ez jî gotinayî xweş. Bêje tu teqwayiya Xwedê Teala, tu biya Xwedê Teala bikê tu bêemriya wî nekê. Tu biya Xwedê Teala bikê bêemriya wî neke. Ev e yek. Di du, Ve yuzkere fela yunsa. Tu Xwedê Teala ji bîr nekê. Yekî digot çi? Wellahî çi saeta mirov ji Xwedê Teala, çi saeta mirov Xwedê Teala zikr nekin em, em wê saetê gafil in. Pêxember gotiya mîna însanê zikrê Xwedê Teala dike û mîna însanê zikrê Xwedê Teala nake, rîwayeta Tirmizî ye, Meselul heyyi wel meyyit, wek mîna miriya û saxa. Ê zikr dike sax e, ê zikr nake li ba Xwedê Teala meleketa miriya. Ve yuzkere fela yunsa. Xwedê Teala ser zimanê te bê xêrê. Ekî got ya Resûlallah got şerîeta Îslamê pir xêr tiştê xêr hene. Got derîkî were kurt bide min got ez bikim herime cenetê. Emelekî xweş, rehet, mesrefsiz. Pêxember got çi? Got la yezalu lisanuka ratiban min zikrillah. Got hema zimanê te şil bê zikrê Xwedê Teala bike. Ve yuzkera fela yunsa Abdullah Mesûd bijî ev ji teqwayê ye. Ve yuşkera fela yukfer ya siya Xwedê Teala şukr bibê Xwedê Teala kufr nebê. Ne şert însan bijê hevalê Xwedê hevalê Xwedê Teala hene yan şirîk hene. Kufreke dî heye. Kufr çi ye? Kufrun ni'me. Mirov ni'metê Xwedê Teala ber çavê mirov xuya nebin. Mirov çi dê bi Xwedê Teala bi ma çi daye? Xwedê Teala çi daye min? Zarok nedane min û Xwedê Teala zarok nedane min û malê alem heye malê min tune ye. Ew nizanê Xwedê Teala çi tek daye nayê kiryarî. Wellahî rojî min yek dît yek min navî nayê me tibîra û got ez ê nîvê serweta xwe bidim ji bis xatirî şêveke tenê bixwim. Serweta xwe ez dikişî bidim bes hema ez bi zarokê xwe re xwarinekê bixwim. Nikarê xwarina ku ew dixwazê nikarê bixwe. Nîvê serweta xwe. Ve yuşkere fela yukfer. Kufrun ni'me belake mezin e mirov nankor bê bi Xwedê Teala Ezze we Cel re. Ji vê kê şair dibêje, Le'emruke mel însanu îlla bidînihî fela tetrukit teqwa îttîkalen alen nesebî. Bêje ez sond dixwim, bêje sond dixwim însan bi dînê xwe ye. Le'emruke mel însanu îlla bidînihî. Bêje însan bi îmana xwe ye, bi dînê xwe ye. Fela tetrukit teqwa îttîkalen alen nesebî. Bêje terka teqwayiyê neka, terka teqwayiyê neka û qeweta xwe û çavê xwe neberde ser neseba xwe. Tu bêjî ez seyîdê im, bavê min welî ye, bavê min şêx e. Ve îro alim in, zarokiya bûne mulhid. Bû dînsiz. Camêra ewliyana zarokiya bûne muşrik. Ma tu ji vê mesle dixwazî ku Nûh lawî kafir bû. Nûh jina wî kafir bû. Lût jina wî kafir bû. Îbrahîm bavî kafir bû. Tiştek ji wan re roja qiyametê ebed şefaetê jî mehrûm in. Însan ne bi neseba xwe ye û ne bi eslê xwe ye û ne bi kalikê xwe ye û ne bi eşîra xwe ye. لعمرك ما الإنسان إلا بدينه فلا تترك التقوى اتكالا على النسب فلقد رفع الإسلام سلمان فارس و شريعة خود تعالى قدر دا سلمان فارسي كما وضع الشرك اللهيب أبو لهب گو شركة حاشا أبو لهب إيجو آبي بيخمبر بو قيمتي قيمتي حاشا كركي تقيمتي جب خود تعالى نبو جب بيخمبرتو نبو بيخمبر جي بيريا Ji wî însanê ya çi muşrik e? Na apî pêxember e belê. Apî wî ya. Qadiyê Maristan Muhammed Abdulbaqî El Ensarî got çima hecê kitaba Zeyl Tabaqatul Henabîla. Zeyl Tabaqatul Henabîla. Qadî Muhammed Abdulbaqî El Ensarî got çima beyta Xwedê Teala hecê? Got min min tizbiyek dît. Tizbiyek xine stûyê xwe de. Got lê nerî got bi Xwedê heqê vî nakê pir e, hezar dînar e û pere mir tune ya. Got ez ê vê tizbîha nakê. Got lê nihêt got bi Xwedê ez ê bidim ji xwe re bifiroşim mesefa heca xwe derxim. Min got batê hatiye hecê bi malê heram. Got hêwlo got yekî anoz kê got ê got. Tizbiyek dîtî giş yaqût û mircan ez ê helqe para bidimî da. Û çitî got alem dorayî çûm got ez benî ava tizbiyê te ye. Û subhanallah got got dît disê xwe vekir dua kir. Got kur neket pere jî dan got perî negirtin. Got ez hat me heca xwe xilas kir ket me gemiyê de û hatim. Got hat dema got tê malê di behrê de mewc dirabê gemiya têxê bin avê de. Giş mir ew tenê ma. Bi textika giha bejê ahlê gundekî musulmanê wê derê hatine pêşiyayê got delal însanekî musulman e bir avê hatiye û serî çavê şiştin rih pê hat. Heftakê ma hate camî wêje xwe kir pêşiya wan mêj kir nerî got hoo. Muhammed Ebdulbaqî Ensarî qadî ye, alim e. Ku min dî qadî ye û alim e û tewcîh û îrşad û pêşiya alimê jî dikê ku bi Xwedê tu ji vir narê. Xwedê tê vir mînê. Elmuhim qederekê sê meha ma ku bi Xwedê mê em ê qîza seydayê xwe bine te. Û kuro malê min tune ku bi Xwedê seyda mirî min qîzayê bine te. Elmuhim qîzikê ji qîma xwe anî. Mala te lê bê, kitaba Zeyl Tabaqatul Henabîla. Go anî, go birine mala qîzikê go nerî tizbiyek wî bi dîwar ve daliqandiye. Go rabû çavî kete wê û wê tizbiyê yaqût û mercan da, go milet xeyîdî, go ya Seyda, go te dilê vê keçikê êşa, vê keçika spehî me ji te re xwestiye, te çavê xwe bera vî tizbiya de. Go kuro, min bêaqil in, ev tizbiya min li hecê dîtiye. Ku çawa ku Xwedî wekîlê û ev tizbî min destê xwe dît, çavê xwe dît, min destê xwe da filan însanî. Qîzik jî şima dengî nake. Subhanallah! Qîzik got, got gelê cemaetê got evê got ev tizbî ji min re anî, bavê min şiyandiye berî got bimire. Got dua dikir got ya Rabbî qîza min mêrekî bike û weke vê got tizbî ji min re dîtî. Bi teqwayiya Xwedê Teala ew qîzik re qismetî wî nake. Ve men yetteqîllaha yec'al lehu mexreca. Ê ku teqwayiya Xwedê Teala pê re hebe, xutbe tê gotin. Me ku teqwayî hebe, Xwedê Teala her tengahiyê fariyê ji derve ke. Kitêba El-Etqiya ku yek hebû navînekê Ubeyd ibn Umeyr zahid bû welî bû. Û di zimanê wî de pîrek hebû bê cemalek ser de bû Xwedê Teala tenê zanê. Haşa mêrê jî rezîl bû. Pîrekê jî ji qasî derkete sûkê û çavê xwe ji alemê re da, alem dixapand. Rabû mêrê got, mêrê gotî da rokê re rûniştiye li malê got dibêje mêrê xwe got hinek li vî wecihê spehî binerin va çavê mezin got şaş nabin got mêrê got welleh yekî tenê te nikariye got kê got Hezretî Ubeydê kurê Umeyr got welî ye kes nikarî wî got ya got hakim ew jî nexapand. Got hat devê derî wî nake. Got wela ez xwe kêfa min ji te re tê û ji te hez dike. Û got û got û got rabû got ez dixwazim tu bi min re derkevê zinayê bikê. Subhanallah. Zanê vî got çi Hezretî Ubeyd ibn Umeyr. Got min qebûl e bi şert. Got çi ya? Got ez ê sê pirsa ji te bikim cewaba min bide û kerem ke. Got ana tu dixwazî melikê mewtê were rihê min û terhê te bistênê em ser zinayê de bûn. Got eûzû billah. Got yeke dî. Got ana tu dixwazî em zinayê bikin û Xwedê Teala deriyê xezebê li me veke. Got neûzûbillah. Got ana tu dixwazî em û te wê fahîşê û zinayê bikin û deriyê cehenemê ji min û te re vê me hermin. Got eûzûbillah. Ê got hermet her mala xwe eyb e ji te re. Got pîrek hate malê pîreka me xira bû bû sofî. Got her şev mê ji mêrê xwe re xist bûk. Mêrê aciz bû. Dî got pîrek rojî digirê. Duşemba digirê ku nav serê xwe da got çi bê aqil e ku pîrekam her şev bûk bû ku min kire zahid li xwe. Ez çime berê bidime Ubeydê kurê Umeyr. Pîrekayê bû welî bi teqwayiya Xwedê Teala Ezze we Cel got ev kelîmê ha te'thîr û êtkî lê kirin gelî bira. Yekî gota Seydakî got teqwayî çi ye gelî bira? Teqwayiya Xwedê bijî teqwayiya Xwedê Teala bijî teqwayiya zadê birê misilman. Ne peqlewat û nan û man. Eva rêka her murşidan. Go Seyda go teqwayî çi ye? Go ya bo teqwayî go ana te têkevî bexçekî de, bustankî de, giş strîn e. Tê çawa bikê? Go ez ê kirasê xwe rakim. Ez ê dera go nigê xwe bavêjimê lê min qate bê de strîn nekevnê. Go eyne teqwayî were ya. Tu lingê xwe bavêjî ku dê bêjî heram e ya helal e. Tu destê xwe bavêjî ku dê bêjî helal e ya heram e. Tu devê xwe çi bêjî tu bêjî helal e ya heram e. Ha ev mena teqwayî ye gelî muslimana dawî da kitêba Muwatta ya Îmamê Malik û Hezretî Enes. Got min dît Umer radiyallahu anhu derdiket ji malê. Dikete nav bexçekî de got ez jî pey wî çûm. Enes dibêje. Kîtaba Muwatta ya Îmam Malik. Got navbeyna min û Umer dîwarek heye. Got min dî Umer digiriya û digot çê? Got ez nizane got ez jî lê guhdar dikim. Û dibêje Umer şivanê pez nan nebû di malay de ku bixwe bûwe xelîfê misilmana. Wellahî ya Umer teqwayiya Xwedê Teala bi te re tune bê Xwedê Teala texê cehenemê de û hesabê te û bavê te jî nake. Û digirî got her ro ev gotina Umer bû. Digo eg teqwayiya Xwedê Teala bi te re tune bê, Xwedê Teala wê texê cehenemê de hesabê te û bavê te jî nake ya Umer. Got digiriya. Her ro Umer ev gotina hat got. Vêce teqwayiya Xwedê Teala, Xwedê Teala emrî kir di Qur'ana Kerîm de, Ve men yetteqîllaha yec'al lehu mexreca. Ya eyyuhellezîne amenuttekullaha ve qûlû qewlen sedîda. Îzen teqwayî terîfa wê nake, mirov nefsa xwe muhafaze ke bi taeta Xwedê Teala ji bo wî mirov nekeve di nav tiştê Xwedê Teala heram kirî. Xwedê Teala Ezze we Cel me û we tev da were rehmê, Xwedê Teala gunehê me û we efû ke, Xwedê Teala Ezze we Cel merteba te me a mezin bike. Xwedê Teala mêj û taetê me û tev de qebûl bike. Amîn. Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. El-Fatiha.